Pira dîrokî Malabadê bi heybeta xwe li Mezopotamyayê hên jî li ser piyaye. Di sed sala donzdemîn de ji aliya Artukluyan ve di dema Selçukluya hatiye înşakirin. Ev pira dîrokî 22 kilometre durî li navçeya Sîlva bi navekê din nêzîkî navçeya Ferqîna Amêdê ye. Pira Malabadê li dünyayê bi kembera tûj û bi bilindbûna kemberê bi nav û deng e. Ji ber vê yekê her sal gelek turîstên biyanî serdana vê pirê dikin. Lêbelê xelkên gundê Malabadê dibêjin dewleta Tirkiye qîmet nedaye vê pirê. Lewra dibêjin niha di nav gemariyê de maye û hinek ciyên wî jî ber vê hilweşandinê ve diçe. Hewqan dilekçe didin, em hewqa ew didin xizmetekî ji bûna vê pirê tune ancak ki bakanlık jî bikeve dewrê ji ber vî awayî pirekî pir girîng e ama ev pir li batiyê viya îro hem eşiqlandırma bû hem dora vê pirê jî ew ê zev tiştekî girîng çêkirina serê kafeterya falan jî ew ê çê bikirina aydınlık bikirina ama maalesef insan ji dinyakî pir dûrtên ji Amerîka ji uluslararasî tên virê li dora vê pirê û li çanda vê pirê dinêrin ki di vî halî de insan yani artık naxoze ki were vê pirê jî bîne di vî halî de. Pira Malabadê bi şiklên xwe dişibe pira delal Azaxoyê. Li gor rivayeten aynı hoste her du piran çêkiriye. Di dema xwe de kerwanên ku ji Bexdadê dihatin û ji ser pirê re derbas dibûn ji bo ku bikaribin îstrata xwe bikin li her du aliyê kemberê de du ode hatine çêkirin. Lêbelê niha ew ode tije qirêjî bûye. Welatê daxwaz ji rayadarên hikûmetê dikin ku xwedî li pirê derkevin. Pira Malabadê di dinyayê de tên azkirin ama ne yazık ki ne paqij e. Devlet, hükümet lê narine, kaymakam lê narine. Em dixwazin lê birînin, işqlandırma wî çêkim. Bir rû bi şev millet tê virê, em dixwazin da baqibka xweş lê bibe. Em vî dixwazin ji devletê. Çi demsala havînê, çi demsala zivistanê. Her dem mêvanê pira Malabadî heye. Îsal jî dora 20,000 turîst serdana vê pirê kirine. Lê gundiyên ê derdorê vê pirê dibêjin ku dîsa jî turîst kêm in ji ber wê yekê jî ji aliyê rayadaran daxwaz dikin ku ji bo nasandina vê pirê hinek gava bavêjin.